Zarokekî ji Kobanê encama teqîna mayîneka çandî de ku ji aliyê Hesedê ve hatiye çandin birîndar bû. Li gorî RTV ku mayîneka çandî li gundê Siftik li bajarê Kobanê teqiya û encamê de zarokekî Kurd bi navê Ehmed Mihemed Çêxo dema ku şivantiya pazê xwet kir bi giranî birîndar ket. Piştre ji bo nexweşxaneyê hate veguhestin. Lê ji ber birînên wî yên giran ji bo nexweşxaneyên Reqayê hatiye veguhestin. Ev mayîn ji aliyê Hesedê ve hatine çandin û ji aliyê xwe ve xelkên deverê jî herdem bang li Hesedê dikin da ku mayînan li zeviyên çandiniyê neçînin ku ji beriya teqîna mayînên Hesedê bi dihan ji xelkê gundewarê Kobanê jî canê xwe ji dest dane.